Li pêş deriyê Babilhewa yê hevsînorî digel Tirkiyê bi dehan welatî û endamên dezgeh û rêxistinên mirovî yên Bakurê Rojavayê Sûriyê li dijî derbaskirina alîkariyan bi riya hikûmeta Sûriyê derketina xwepêşandanê. Bi gotina xwepêşanderan bi çi awayî be ew gihandina alîkariyên mirovî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ji bo Bakurê Rojavayê wî welatî qebûl nakin û hêvî dikin dengê wan bike civaka navdewletî da ku bi hewlên xwe rabe û rê nede ku ew derî bê girtin. Em li vê derê ne heya ku dengê xwe bigihînin Neteweyên Yekgirtî û civaka navdewletî. Heya carek din alîkarî derbasê Bakurê Rojavayê Sûriyê bibin. Em weke rêxistinên mirovî û hewarçûnê li vê derê civiyane, li dijî her biryarekê ne ku rê li ber derbaskirina alîkariyan digire. Em hêvî dikin hebûna me li vê derê bandoreka wê ya erênî hebe û rewşê biguherîne. Xwepêşander û endamên rêxistinên mirovî û bersivdana bilez li navçeyê bi slogan û dirûşmên nerazîbûnê li dijî bikaranîna vîto ji aliyê Rûsyê li ber deriyê Babilhewa kom bûne. Daxwaz ji Neteweyên Yekgirtî dikin bi berpirsyaretiya xwe rabe û bê deng nemîne. Em li ber deriyê Babilhewa ne, bang li Neteweyên Yekbûyî dikin hewlên xwe bike heta alîkariyên mirovî derbasî deverê bibin. Hebûna me li vê derê weke piştevaniyê ye ji xelkên deverê re. Em hêvî dikin dengê me bigihê aliyên peywendîdar û alîkariyê derbas bikin. Li gorî berpirs û desthilatdarên hikûmeta demkî ya Bakurê Rojavayê Sûriyê, navçeya wan zêdetirî 4 mîlyon kes lê dijîn. Ew alîkarî demarê jiyana xelkên deverê ye û rawestandina prosesên gihandina wan alîkariyan dê bandoreke nerênî xerab li ser rewşê çêke wê bibe sedema çêbûna karesatên mirovî di nava xelkê de.